Belê biryara grûbên çekdarên ser bi Tirkiye ve ji Efrînê werin derxistin. Xelkê Efrînê bi germî pêşwaziya serbazên girêdayî desthilata nû ya Sûriye kirin. Serokê Xwecihî ENKS li Efrînê Ehmed Hesen mêvanê min e. Silav bo te kekê Ehmed. Kek Ehmed pêşwaziyeke germ li serbazên girêdayî desthilata nû ya Sûriye hate kirin, şanda wan hate kirin bi aleyên Kurdistanê û aleyên şoreşa Sûriye. Xelkê Efrînê bi vê pêşhatê çawa hest dike? Silav û rêz. Rastî te dît îro îro gelek çalakî li Efrînê hebûn yanî li cem me weke Encumana Nîştimanî Kurdî tev Dezgeha Xêrxwaza Barzanî Li cem me çalakiya ji bo bîranîna duyem ya şehîdên erdhejê hebû û him jî çandina dara hebû û him jî hatina ev wek dibêjin hêza ewlehiyê ya rejêma nuh derbazî Efrînê bûn. Gelê Efrînê bi rastî ji ev tiştê ku ji dest vê grûpên çekdar diye ev bû heft heşt sal nedîtî yanî destê xwe wek dibê dirêj her hêzekê dike ku kanibe wek dibê ino ji bin vê zulm û zorê û ji bin vê binpêkirina xilas be. Ji ber wê jî me dî yanî pêşwazî jê re hat kirin yanî Xelk xelkê sivîl diçûn wek dibên mixtar bûn kes bûn xelkê Efrînî ji gundewara mom hatin pêşwaziya wan kirin yanî ji ber wek dibêjin ji dibînin ino xelaseka wan di belkî di vê hêzê de be ev wek deselat warê wek dewlet yanî wek dibê xwe li ser tevayî xaka Sûrî xwe nîşan bide ji bo wek dibê hinkî sîstem û qanûn û destûr çêbibe ku xelk kanibe bi şêweyekî wek dibêjin sîstemî yanî kanibe wek dibê jiyana xwe ava bikin. Kekê Ehmed gelo ev çekdar dest pê kirin ku derkevin mekanîzmeya derketina wan bi çi şêweyî dibe? Ana derketina grûpa li ser erdê tişt tune ye bi rastî yanî ne ne wek em yanî tê xuyakirin hema wek dibê di rojekê de wê çareseriya rewşa Efrînê yanî wê dest pê bike. Ev hatibîn wek dibêjin çûn bi rûniştinek bi leşgerên Polîsên leşgerî re rûniştinek çêkiribîn, Şorta Eskeriyê yanî pê re rûniştinek çêkiribîn. Tê de hatibî deynkirin yanî xaka Sûrî wê bi tevayî yek parçe be û û em dibînin ino Efrîn parek ji Sûriyê ye. Em ê wek dibê deselata xwe li ser Efrînê jî em ê fereh bikin û û li ser erdê wek dibê dewleta Sûrî ev bi tev rejîma nuh wê hebe yanî. Lê hîn heta niha li ser erdê tişt tune ye. Ev guftûgû kirin û rûniştin bi polîsên leşkerî re û tek re jî vegerîn çûn Helebê yanî vegerîn ev hêza ewlehiyê hatî vegerê Helebê. Yanî niha niha li Efrînê li Efrînê ev hêza girêdayî desthilata Şamê nemaye gelo dê kengî bicîh bibe kekê Ehmed wê derbarê de hûn jî Wekî xelkê Efrînê tu bi xwe wekî serokê xwecihîya ENKS ku xwedî piştgiriyeke mezin ya xelkê Efrînê ye, te peywendî li gel wan nîne gelo kengî dê werin, proseya hatinawa dê çawa bibe kekê Ehmed? Bi rastî hatina wan ti yanî ti xeber nedan me em weke encûmena xwecehî li Efrînê yanî ji ber wê em jî yanî me tê de di pêşwaziyê de me muşareke nekir yanî weke encûmen yanî. Lê li ser erdê ana rewş wek berê tiştik nehatî guhartin hîn grûpêt çekdar lezel hîn hene lê kêm bûne em nabêjin wek berê kêm bûne yanî ev ji berî vê 10 15 roja de 20 roja de kêm dibin yanî. Diçin li pir gunda derketine çekdar lê nemane lê li ciyene deverine jî hîn wek berê hîn baca û etewata û wek dibêjê binpêkirin hîn tên kirin yanî heya vê lehza ana yanî. Kekê Ehmed niha Kekê Ehmed gelo ev çekdar Tu dizanî ev çekdar xelkê Efrînê gelek bêzar kirin. Lê pêwendiya wan li gel Tirkiye heye. Desthilata nû jî pêwendiya wan li gel Tirkiye heye. Gelo metirsî heye ev çekdarên zalim ê ku zilm li xelkê Efrînê kirin bi şêweyekî di nav çekdarên ku werin de, serbazên nû werin de weke hêzekî li Efrînê bimînin. Ew metirsî heye? Ez tam tê negihiştim deng Kekê Ehmed, gelo yani eno metirsiya Metirsiya mana ev çekdarên zalim ê ku zilmeke mezin li xelkê Efrînê kirin, metirsî heye li Efrînê bimînin bi şêwazekî din? Bi rastî ev metirsî yanî em nizanin ka rewşa wek dibêjin ev deselata nû wê li vir çi bibe yanî te dît hinek berjewendiyên iqlîmî di meseleyê de hene hinek wek dibê rola dewletên iqlîmî di rewşê de hene em nizanin ka wek dibê rewşa Efrînê wê bi temamî wê çawa be yanî wê were parçak be ji parçê Di Sûrê lê ev grûpinê çekdar hînê tê de bimînin bi rastî tiştî wek dibêjin zelal hîn di meselê de nîne yanî lê wek tiştê tê gotin wek tiştê di çê dibe ana em pê dihesin ino ev deselata Sûrî ya nuh dixwaze destê xwe dînê ser temamî xaka Sûrî yanî li herêma Efrînê te dît yanî wek hinek meabêr hene Ev hikûmeta Şamê destê xwe dînan ser, yanî çi me'berê Cerablus bê yê, Raî bê yê, Ezaz bê yê, Hemamê li Efrînê bê, destê xwe dînan ser. Bi şêweyekî di hatin meselen ew parizgeha Helebê, muhafaza Helebê hatin bi mecalîsêt mehellî bi Efrînê re gotin, yanî ê Efrînê re gotin, gotin têkiliyê we ji vir û pê ve bi muhafaza Helebê re heye. Yanî hinek tiştên tên kirin wek îşaretana didê, nîşanina didê ku ku ev deselata ne destê xwe dînê wek dibê ser temamî xaka Sûrî yanî. Kek Ehmed tu zanî pirsek yanî pirsek gelek bi rastî girîng e. Niha van çekdaran gelek zilm xakê Efrînê kirin. Xelk revandin, xelk kuştin, pere ji xelkê xelkê standin, pereyên zêde standin, xelk ji malê wan derxistin. Di Newrozê de gava ku xelk Newroza xwe pîroz dikir, çûn gencên Efrînê kuştin. Gelo ev kiryarên ku wan kirî, ev zilma ku wan kirî bi şêweyekî dadgeh, qanûn, yasa li hemberê wana dê were bikaranîn kekê Ehmed? Tabî wê were wê bikaranîn gava ku ana deselet wek dibê temamî li ser erdê rola xwe bibe û ev dadgehê dadgeh çê bibin û wek dibêjin qanûn û edalet çê bibe li teva seranserî Sûriyê yanî tabî ev tiştê wê çê bibe gelek binpêkirin hatin kirin yanî çi li herêma Efrînê be çi li herêmê din bin yanî li ku derê be ku binpêkirin hatibin kirin yanî Wê xelkê li heqê xwe, li mal û milkê xwe, li kesêt xwe hatine birîndarkirin, hatine kuştin, hatine revandin, hatine yanî wê xelkê tabî wê herên giliya vekin, wê dadgehê rola xwe bibin, ev kesinê ku binpêkirin kirine wê werin mehkemekirin, werin dadegehkirin yanî em dibînin yanî li dewletê alemê Serokê dewleta tên dadgehkirin yanî ne hîn ku kesên ku wek dibêjin çekdar bin û kesê ku ne bi şêweyekî qanûnî û sîstemî yanî hatine rola xwe dilîzin di çareseriya mileta de yanî. Îro em dibînin yanî ana heta Beşar el Esed yanî alem qala dadgehkirina wî dike û gelek kesên ku berpirsyar bûn di rejîma Sûrî de yanî. Kekê Ehmed ev prose çi bandorê li bandorek pozîtîf yanî ji bo vegera xelkê ya Efrînê dike ku bi mixabinî ve ji Efrînê derketibû. Bi rastî ji bo vegera xelkê gelekî yanî tiştekî baş çêdibe yanî ana alem vedigere xelk vedigere û di eynî wext de jî yanî ev penaberê di bo ereb hatine biderê herêma Efrînê bi şêweyekî pir mezin vedigerin ciwarê xwe û gundewarê xwe yanî. Duh ez li ciyekî bîm li piyê nahiya Şerran bîm Gundek heye jê re dibêjin gundê Sînka. Bi rastî yekî ji wî gundî ji min re xeber da got got gundê me de 250 malbet ereb hebîn got 225 malbet ereb derketin çûn ana tenê 25 mane yanî û got xelkê gundê me jî bi şêweyekî pir bilind yanî vedigere tê yanî bi rastî ana herêma Efrînê gundewarên wê hêdî hêdî kurdewariya xwe vedigerînê Û gava ku em diçin gunda û nahiya û heta li bajarê Efrînê û Cindrêsê hinkî me re bi wê tiştî tu pê dihesê yanî wek dibê kurdewariya herêmê vedigere hêdî hêdî. Spasiya te dikim bo van agahdariyên giring. Kekê Ehmed Hesen Serokê Xwecihê ENKS ji Efrînê li gel me bû.